لآليەکی دن مەساجە ئاپۆ هەبوو یعنی تەدی vê dema dawî hema mesajê wî pir in û hazir in û hema mesaja dişîne. Mesajê apô jî bûne wek pirtûkê medenî ferho. Pirtûkê medenî ferho min gelek cara wilo şîrovekirin wilo bi kurtî înşallah 100 pirtûk bin înşallah 200 pirtûk bin lê bi gotinekî bav û kala min gotiye ku 7 stranên hirçê ser hermeyê ev aha. Yani apô jî çirçira mesajê wî ye entegrebûyîna demokratîk û entegrebûyîna demokratîk. Ez îdî hewce namîne nemaye ku ez rabim perçe perçe paragraf paragraf bersiva xapô bidim yenî. Lê pirsa sereke heyî yanî di xeleka derbasbûyî de behsa meşruiyeta apô kir ku apô ev rewabûn ev meşruiyet ji kur tîne heta ku ev xapoçî hemû rişma xwe tê xindistê apô. Tê xindistî wî û rişma apô jî distê Baxçelî de yî û distê Mîtê de yî. Wilo bi çavgirtî yenî wilo ji xwe napirsin. Ji xwe napirsin ev PKKya ku li Başûrê Kurdistanê mewzî û deverên ku têde bûn nadin pêşmerga nadin pêşmergeyên Kurdistanê ku berê cihê pêşmerga bû didin Mîtê didin dewleta Tirk jê vedikişên û dewleta Tirk û Mît dikevê lê nedan pêşmergeyên Kurdistanê. Ev wilo xuyayê li cem apoçiya nabe cihê pirsê nabe mijara pirsê heval serokatî dizane partî dizane. Na xuyaya heval te surecê fêm nekiriye. Heval li ser xwe bisekin. Tu ser xwe nesekine heval em ê li ser te bisekinin. û tedî çimiştê xapoçiya û şiklê wan û şêweya axaftina wan. Ev firsa duwemîn e ku di vê xelekê de ez dibêjim çima apô wilo israra wî heye li ser entegrebûyîna demokratîk. Ji ber çi? Yanî ji bo min wekî pirsekî çêdik. Çima apô dixwaze Kurd entegre bin. Demekî Kurd li dervan e. Kurd entegreyê çi bibin? Entegreyê dewletê bibin. Ev 26 sal 25 sal digo em dewletê naxwazin em dijî dewletê ne dijî zihniyeta dewletê ne niha dixwaze Kurd entegre bibin ku paradîgmaya serokatiyê û sewilmeya wî parasnameya wî û nizam qerafiya wî li dijî dewletbûyînê bû. Niha dixwaze ev dewletbûyîna ku heyî dewleta netewî a millî a Tirk Kurd entegre bin. Ja entegrebûyîna demokratîk. A demokratîk. Binerin temaşevanê hêja. Ji damezrandina komara Tirkiye 1923 24 û hewldanên dewleta Tirk bi taybet piştî serhildana Şêx Saîd 1925 Kurd asîmlekirina Kurda qerekirina Kurda a fîzîkî a nasname a manewî a siyasî tunekirina Kurda. Kurd tunebin. Ev entegrebûyînekî bi zorê bi komkujî bi tirs dewleta Tirk ser nekir. Kurdman Kurd hinek Kurd entegre bûn wek Kemal Kılıçdaroğlu gelek kes hebûn wek Hakan Fidan û ev kesên han wek xapo entegre bûn. Encam girt derb cihê xwe girt yanî Kurd gihaştin armanca xwe vê mesela hanê de. Entegrebûyîna bi zorê lê piraniya Kurda ne wisa. Kurd piranî
یا حتی روژا ایرو تهره جه کالامێرên Kurda پیرەژنên Kurd پیرەمێرên Kurda bipirse heftê heştê salî tu behsa Mustafa Kemal Atatürk bike wê lehnetê lê bînin. Tu behsa İsmet Inönü bike wê lehnetê lê bînin. Planên dewleta Tirka a pişaftinê, a asîmlasyonê, a wendakirina Kurda, a helandina Kurda bi şeklekî eskerî, bi şeklekî siyasî, bi şeklekî manewî çand û kultura Kurda dizîn, nizanim zimanê Kurda dizîn, edebiyata Kurda dizîn û qedexe kirin. Ev hemû qonaxa 100 sal dewleta Tirk li ser şoxulî û têk çû. Niha Apo dixwaze entegrebûyîna Kurda çêbike. Aynî naveroka Kemalîzmê lê bi şêweyekî xweşik. Xêr heval entegrebûyîna demokratîk. Êrê rihê heval, dilê heval, gurçika heval. Ka dewleta Tirka demokratîk ji mer çêbik ji bo em piştre entegre bibin. Ne ku em li dijî entegrebûyînê bin. Niha Almanya dewletekî demokratîk e ez herim tevlî bibim entegre bibim sersera ser çava. Belçîka demokratîk ez herim tevlî bibim entegre bibim serserê me sersera ser çava. Her dewleta Tirk bike dewletekî demokratîk piştî ji Kurdan re bê ji were entegre bibin. Na heval mayê dewleta Tirk wê çawa bibe demokratîk? Em ê wê bikin demokratîk. Tê çawa bikin demokratîk? Heval tiştê kevin mere dev jêber de ev ala berzaniyayê û dewleta Netewî û yekî wek dîwar derkeve wê bike çindbina xwe û çi dewleta Netewî va dewletê Netewî rojhilata navîn bi hev dikevin çi ji me lazim e dewleta Netewî? Ka dewleta Netewî çi kir ji Farisa û ji Ereba re û ji nizam? Na ji wan re kir. Çi kir ji Tirka? Kir. Ji Tirka jî kir ku serokê we ên newnewî ên newewî niha dixwaze Kurd entegre bike di hundirê vê dewleta. Israra Apo ji vê tê. Qonaxa yekemîn a entegrebûyînê ku 100 sal tije kir entegrebûyîna bi zorê têk çû. Niha Apo dixwaze Kurda entegrebûyîna zirav zirav. Bir behsa dîrokê dike û Kemal Atatürk xweşik dike û behsa serdema Selcûqiya û serdema Osmaniya derê û tê û entegrebûyîn û entegrebûyîn. Entegrebûyîna demokratîk. Kurma entegrebûyîna demokratîk demekî entegrebûyîna nedemokratîk heye. Ew çi bû? Ew serdema Kemalîzmê bû. 100 sal ji hemlê dewleta Tirk çû nedkarî Kurd li Tirkiyê bikin Tirk. Xapo niha vê rolahanê bi teklîfa Mîtê, bi teklîfa dewleta Kûr, bi teklîfa Baxçelî ev ê rolahanê niha dilîze û diçin. Rewşenbîr û nivîskar û siyasetmedarê PKK Remzî û Zubêr û navî wî çi ye Selhû Selhedîn Demirtaş kêfa wan tê. Kêfa wan tê ku me destkeftekî serkeftinekî demokratîk bidirxistî û ew porkura hanê jî İlham Ehmed dertê dibêje serokê me qeda te em ji bîr nakin. û di têlkonferansa de ya Apo dev davê ji namûsa wê. Apo ha Apo gotinên çêr û dijûnên pîs ji İlham Ehmed dike. İlham Ehmed jî derdikeve ser medya dibêje serokê min rola te û qeda te em ji bîr nakin. Katê tiştî van nabêje. Lewma ez dibêjim israra Apo li ser entegrebûyînê israra Mustafa Kemal Atatürk û Kemalîstên kevn û nû li ser helandin û bişaftina Kurdayê. Ew bi şêweyekî bû zivr, sert, tundutijî, zordarî, nihaviya xweşikbûn û wilo dixemilîne û mekiyaj dike û hinek sîlîkon li vê de û hinek sîlîkon li vê de û wilo rengîn dike û Xapo jî kêfa wan tê û Amed Dicle derkeve bêje bin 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 û bi Kurda xweş bike.
هرن انتگربن ده هرن انتگربن اما اما بمینن نتوا پرور نملیه چی نتوا پرورین کرد نشتمان پرورین کرد پاراستوانه گله کرد ام پاراسنا خود کن پاراسنا ناسنامه خود کن ما فیمه کو خاپو و هوالن خاپو و خالن خاپو کو دخوازن ما فیمه بقرتینن امی ما فی خواه پیشوای می مزن شیخ سعید کاله پیشوای می مزن سید رضایی پیشوای می مزن مظلوم دوغان و فرهاد کورتایی و امی ما فی خواه جه چاوی باغچلی و جه چاوی خاپو درخینن ام مولو ما فی کرد و کردستان جوان رن ناهلن حتی سبی بیجن انتگربوینا دموکراتیک انتگربوینا نزانم چه شو کیر دبیجن شو خور دبیجن دوزا مخویای و ام جی ده الوسط خود و ده پیام خود و ده داخواز خود و ده نقشره تکوشین خود خویانه و سر بلندن